جێکران نیمچە تیڤیە ئێوار باش ئێوارە بخێر تەماشاوارین هێژا ez Gülistan Korban bi bernameya çima îro dîsa em pêşberî we ne bi bijarek germ rojeveke germ îro dîsa em bi we re ne rojeva me sereke îro rojeva Tirkiye ji ber ku Kurdan ji eleqede dike taybetî serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu di derbarê HDP'yan de gotineke wisa sosret kir ku rojeva Tirkiye niha bi vî rengî bi vî şîrovê herkes nirxandinan dike serokê CHP yê ku jaliyê sekay ve hatiye serkar Kemal Kılıçdaroğlu ji bo daxaftineke xwe de ji bo HDP'yan got ji ber rakirina parêzbendiya wan ez ne poşmanim got. Yani di 2016 de ez nexelet bib eger parêzbendiya wan hate rakirin û piştê wê ki gelek HDP ku nav wan Demirtaşê bû hate girtin û ketin zindanê ji vê rojê heta niha nêzîkî 10 sal derbas bû piştê vê yekê ji Kılıçdaroğlu dipirsin dibêjin ku tu ji ber rakirina parêzbendiyan ku te deng dabû tu poşmanî ew dibêjin na ez ne poşmanim. Em ê li ser vê mijarê taybetî bi mêvanê xwe re nirxandinên kûr û dur bikin. Lê ne tenê vê mijarê de heman demê de ku ev tesireke çawa li ser pêvajoya çareseriyê dike em ê vê jî binirxînin ev ji rojeva me ya sereke ya yekem de heman demê de serokê fermandarê Qesedê Mazlum Abdî derketiya tura Ewropayê niha li Ewropayê gelek temasî wê hene li gelek welatan wê bigere de çenteya wî de çi heye çi nirxandinan bike em ê jî şîrove bikin. Piştî van nirxandinên kûr û dur îja me behsa kêfxweşiyekê xwe bikin ku futbolîsteke navdariyê Kurd ku li Almanyayê dilîze de heman debê de di futbola ewa cîhanê de futbolîsta cîhanê de li wê dira golên geleke gol avêt û bi serket Almanya piştî vê yekê gelek kes behsa Deniz Undav dike ku bi xwe jî ji xelkê Bakurê Kurdistanê em piştekê behsa kêfxweşiya xwe jî bikin di heman debê de lê bi mijara germ ya rakirina parêzbendiyan û nirxandinên Kemal Kılıçdaroğlu yê sosret em bi dest pê bikin ji ber ku Birêz Mehmet Emin Aktar ser vê mijara gelek ser wexte di heman demê de parêzerê Demirtaşî ye. û bixêratin sêr de zor spas Birêz Fatroni wî jî bixêratin. Sağ olun. Wekî min got Kılıçdaroğlu nirxandineke sosret kir em şaş nebûn bi rastî ez barom wî şaş nebû ji ber ku nirxandinê gelek vî rengerê di vî demên dawî de û ji bo Demirtaş got ji ber rakirina di wê demê de rakirina parêzbendiyan ez ne poşmanim yani ev erê Kurdan pê zanî bû lê ev sosretiyekê yani tiştekî wisa di weşana zindî de li hemberî xemeran dibêje her çend pişt re got ez ê biçim girtigê serdana Demirtaş bikim filan û bêvan lê rastî derket olê ne wisa veya tabii nerina Kılıçdaroğlu bixunîne nerina CHP'ye. 2016 da ve demê anha jî ve zelal dibe ki go evkekî grubekî ji parlamenterê CHP ya jî berpirsiyarê CHP ve demê wan birine evkê birine brîfingî danaban. Senavê devletê. Ja istihbaratê ya jîkîneka biyavî dane. Gotine ki em dixwazin vana darizîn. Parlamenterê HDP ve demê. Ve demê Kılıçdaroğlu berînga jî li ber kameraya got ji bo çi dengê erênî daneke gotine erê ji bo vê parêzbendiya parlamentera got rabin. Wê demê tişekî ew kirin nexwestin ku her kesî yek bi yek derhake got tên suçdarkirin fezekê wan her fezekê da ku parêzbendiya wan parlamentoya rakin. Mesela not û çara da demê parlamentoya rakirin. Yani bu usula go makazagonê tê gotinê vê usulê derbas kirin vê rakin. HDP ne wê demê? HDP wê demê. Lê berê 2016 tişkîneka kirin. Xala parêzbendiya a makazagonê ku xala heştê ye wê ya ji bo demekî rakir. Bi hikmekî dana yasedê maddekî xalekî muvaxatanî divê de gotin ki ev xala go parêzbendiyê tanzîm dike em ê xalê ji bo demekî rat kirin. Wek ku hemû parlamenter di demekî da bê parêzbendî mabin. Ji ber vê yekê ji bo bê parêzbendî hiç din demekî ji bo demekî dozgera derhakê wan de doz dikir. Lê tenê parlamenterên HDP wî demê parêzbendiyan hate rakirin derbarê wan de ji ber ku hate Enêka jî hatin darizandin lê belê êgo hat bin çavkirin yani veya ji xwe ew bû. Yani gotin ki ji bo her kesî veya ji bo her kesî ji bo hemû parlamentera ji bo parlamenterê nêka kesî nebû hemû êgo hatin bin çavkirin û wan doz vebû parlamenterê HDP. Nana evkê jî CHP jî kat tevkîf kirin tê bîra we divê çaxê doz derekê de dewam kirin ceza xwarin. Kılıçdaroğlu ji bo meşekî daxiste. Ji ber wê yani wan cebom piranî asıl evka devletê nêrîna devletê bû. Devlet got ki parlamentê Kurtê HDP em ê parêzbendiya wan rakin
o eme wan darasin wan bigirtekin girtiga. Jber be Armanca bu Kılıçdaroğlu ve demek o ki jibugo neşe referandumu medeng dayı. Ligor makazagone kesi kava go guhartin ki makazagone çev ve eğer rejayş pencası bir abi go deng derkebe ve çağı te guhartin de bir tane aktarnak eğer tar referandumuş. Pencası be. Ve demeci demeci gotuna xol durda kirib gotu bu nelle gor zagon eli emej bebejin ere. evet. Go ki peyvira eğer go sesed si nabara sesed şesi derketna ve deme. Pesel penci parlamenter un. Gojveç pencası ve sesed si dikir. Eğer siya dudu be ve ji sesed şesi dikir. Siya dudu go bejin ere parlamenter hejmaraman ve çağı be referandumu tegvart. Jber ve ki bu sesed şesi Ryan AKP ve evketernet. MHP ternet. Pevisiye var, benki dengene kaçamıyor. CHP cüvediri, kadar biz kesil, var biz veya si kesi, çun parlamentoda cikirtin, o denktan. Tene Kılıçdaroğlu ne atış ki ne kaç bejin. Avro olacak o, avro şöyle berçabe yok o, bu, avro Özgür Özel ilçep kadık. Vekili Seroki Koma evke, CHP ağım parlamentoya. Seroki Koma CHP demene. Vekili Seroki Koma. Şüpheli ki evci bir yani venerin yerine Kılıçdaroğlu tenine. İro tişi go amde hayri demenin Kılıçdaroğlu tişi go beşer ani zaman demek ki ne poşman. Ego Kürda deşine me deşine ev ne poşmani ev go riyemedi beşir. Evet. Ve de beşer. Ne kadar berin gajı go ki jibu go neşe referandumu go biçuna referandumu ebrezeki gelek bilend. Ambejin sedi haçte ve sedi haçte ev referandumu eder bas buna. او سدي حشيجي وك هذا اردوان ورا خويا كرن جبر قوم اسبيشيا وي بگرم مدنگ داي بياوي شخور بهانه کی بياوي چيكن هوا كرن دبك ريفرندوم دا سدي حشيده نكتا ما سدي شيس هفته وتشيك دركت رجيك دركت لبل سياست تشيك وسانينه يعني برنسيبي yok من دبي دا CHP خودي برنسيب نيم بو برنسيبي داني علي كيش بوچ داني جو برجوندي devleti برجوندي devleti کو نشاني وانلا گوتن ki Van parlamentera gerek parazbendiye var rabe ko parazbendiye var rabe ki ko ama bigirin o darzin o cezap jibu beka devleti ve evkeda ihtiyaç bir ay jibu ihtiyaca devleti dan berçave xu bihavi gafa betin nerina CHP tevgara CHP euro bihavi aile airo tbeji ki jibu çi Kılıçdaroğlu iro vinetine zaman debe ki enne poşman برهنگا گو کی خوازی بیاوی نبونا. ایراد به نپوشمان. سبب به هم دزانه کی CHP دادگاه به karar ki da o ve kayyum ki tayin kir. Kılıçdaroğlu ve kayyum ki tayin kir. Yani Dijne kongre esai iptal kir. O go iptal kir go ki kese go berhinga ki be dubrabiliye CHP da wana dise vazifadan ve tedbir ekisat. Kılıçdaroğlu bir abi. Raya geçti. Hem kesin Ali Giren CHP, Ali Karu Ali Giren CHP, hem Ali Nika kesin Nika raya geçti bir pranici, partiye Nikaçi, lehember veya sekin. Rast ne dedi? O rahnekin. Belli. Kim kele keser rahnekin ki sert ko, zaman ki sert had ani zaman. Dışarı bir ekici. Kılıçdaroğlu, duhazı raya geçti de mesaj ki nu peyam ki nu uç kurbeyce. O xo pozisyon xo jiveten gasider kebe. Hamu siyaset madaren Türk. Yani demek orijinal Kürt be işte kine karamış ama sernabe Türk'a siyasete gidimeşine Kılıçdaroğlu. Jiber ve ki ilişkava got Kürt'da ki raya geçti raya Türk'a tecrübe edere alikari digri. Kılıçdaroğlu ju pozisyona Kürt bike. Bırahattı zaman dereciyle hem ber Kürt'da kır. Kürt'da yaşan ko kesene ka ve kojer aferin ki beş. Jibu şud beş ekşi heviye üç Kürt'atına. Ediya hakaretli Kürt'acı be cezayış ko. Kes cezayı tanak. Yani ahlaki beş kesna be cezayışma ve goti. Nad beş. İroin katar ketan benim eve deme kesin
berpirsiyarên HDP parlamenterê HDP wê demê di parlamento çi bêçûn anî gelek çapemeniyê de anî ziman van anî ziman wê çaxî ji xwe ewkekî dûr nîne 10 sal berê yani Gulana 2016 bû ew rewş akel ber çavê me hemiye piştî wê em bêjin ki di Gulanê de guhartin çêbû di meha evkê de serê meha mijdarê de çarê meha mijdarê de operasyonu dar hat xistin di şevekî de bi dehan parlamenterê HDP pêra kesê nekajîn hem dozdowan vebûn hem hatin bêçavkirin hatin girtin ji çarê mijdarê heta îro jî Selahattin Demirtaş û Figen Yüksektak û her du jî hevserokê HDP û wê demê her du jî anka ji ber wê heta îro di hirdane dîl hatine girtin bi rastî jî derheqê wan di cezekî ku qatî hat bi birînê ji tune ji ber wêkî 10 sal bi avî sebebî hem desthilatdariya AKP û MHP wê evkê blokê o ên kaçî alîkariya CHP yani wek şeva bêjim wek blokekî millî netewî tarzekî biyavî qerarekî biyavî li gor min biyavî girtin o darazî biyavî karanî hin kes dibêje Kılıçdaroğlu di wextê de helalî xwestiye ji Kurdan çû Roboskiye helalî xwestiye ji ber vê biryara xwe lê îro çi bû ku nakokek di nav xwe de çê dike di heman de bê dibêje ez ji biryara xwe nepoşmandim lê rojek derbas nava dibêje ez ê biçim girtikê Serdana Demirtaş bikim dibême nepoşmaniya xwe ji bo wekî dibêje ji bo raya giştiya Tirka dibêje piştre çi Lehber var. Peyvan her türlü ve derece ali kariki nagre kurçi protesto tkın. Ekser protesto tkın. Lehber yüzde belki ve şahsen rekine kaklı kine kademe. İro kesin kundar dora Kılıçdaroğlu neci bu prani bejin ama nezin nişat perestine. Bir çavidler. Kesiyor bejin ali kari ömrücü şehirmen diye. Bir çavidler. Siyasi değil bir avidmeşin. Problem ama ne de burası CHP heşmendiye ve virengiye. CHP virengiye. Bejin ki ji bo bercevendiye devletê, ji bo beka devletê pêwîstî vê gafiyê hûn ê di vê gafî de hûn ê alîkarî mer bikin gava ku bêjin CHP şoya alîkarî bi desthilatdarî bi iktidarê re bike. 2023 مامۆستا هەلبژاردنê serokkomariyê pêk li vê welatê wê demê serokkomar Recep Tayyip Erdoğan bû li hemer wî rakîbek derket Kılıçdaroğlu bû namzet Kurdan jî piştgirîdan piştgirêk mezin na Kılıçdaroğlu di heman demê de Selahattin Demirtaş ji girtîgê tvîtek avet ku ez jî piştgirî didim Kılıçdaroğlu li gel vê helwesta Kurdan li gel vê nirxandinên Selahattin Demirtaş wê salê heta niha ev helwesta Kılıçdaroğlu erê Kurdan gelekê bertekek mezin nîşanî wî da lê nehat dîtin gelo divê yan hin tişt xuya dike nat xuya kirin ji wê demê heta îro Kurdan wê demê piştgirî dayê بله yani Kılıçdaroğlu demeşe xwe siyasî de heta îro êdî ji aliyê civakê ve o ji aliyê bi taybetî civaka Kurd gelê Kurd ve êdî hatiye naskirin siyaseta wî bila were bîra me anha jî argûman û em bêjin wê hinceta wî ya sereke dibêje ku ez ê CHP veguherînim Kodên destpêkê. Kodên destpêkê çi ne? Kodên destpêkê zagona 1924 ne li ser înkarê ev partî hatiye vekirin û ev sedemê viya çi ne? Sedemê viya êdî mirov fehm dike ku Kılıçdaroğlu ji gelê Kurd ji civaka Kurd hêviya xwe biriye. Loma yani dikare van gotina bike. Birêz Aktar jî got esas ew peyamê dide aliyê nîjatperestên raya giştiya Tirkiye. Dibêje ku min wê gavê bi zanatî û em bêjin bi hestên netewperestî bi desthilatê re ez bûm yek û min wê biryarê erê kir min jî deng da û îro jî gavak tê pirsî dibêje ku ez nepaşim. Wê gavê peyamê dide. Lê belê hîn jî naxwaze ku em bêjin gelê Kurd raya giştiya Kurdî bi tevahî wenda bike. Loma 24 saat dixwaze Kemalîstan li ba xwe bigire ji ber wî van nirxandina belê belê yani gavak ku wisa dibêje li hemberî Özgür Özel dibêje ku û li hemberî raya giştiya em bêjin ewa nîjatperest aliyên nîjatperest dixwaze ku xwe wekî em bêjin welatperwer û netewperest nîşan bide. Îja niha jî dibêje ku ez ê
partiye ki daha demokratik û ji maf û azadiyan ra ji mafên mirovan ra rêzdar û ku demokrasiyê di nav xwe de dihewîne ez ê ji alîkî ve em bêjin netewperestiyê tîne ziman derdixe pêş aliyê din jî wisa dibêje lê ev hemû ji bo hevsengê ne. Êdî dibe çi dibêjin Kurd dibêjin kum ketiye gurî derketiye yanî civakê Kılıçdaroğlu nas kiriye. Loma ku ew ê dî dibêje yani ew ê raya giştiya aliyê Kurdî û kesên ku bi kurdewarî tev digerin bi hestên Kurdî tev digerin ewan êdî ji çav derxistiye xuya ye. Îcar em dikarin bêjin Kılıçdaroğlu dema ku bi Özgür Özel ra jî em bêjin têkoşînek dimeşîne û ku bi alîkarî û desteka desthilatê bi biryara dadgehê weke qayûmekî hatiye ser ew ê di wê derê de gava ku em bêjin têkoşînek dimeşîne di wir de jî êdî di wir jî hêza xwe fehm kiriye. Çawa fehm kiriye? Mesela em bêjin bi caran hewl da ku meclisa partiyê kom bike hêza wî têr nekir. Bi caran hewl da ku em bêjin rêveberiya giştî a navendî yani meyaqayê kom bike nikaribû kom bikire. Hewl da di hefte berê yani hefta borîna hefta din hewl da ku biçe meclisê dîsa civîna komê li dar bixe dîsa hêza wî têr nekir. Niha di nava bêçaretiyekî de ye ev bêçaretî jî bi rastî çi qas diçe wî dixe nava xeterê yani rêya xwe şaş kiriye. Niha nizane wê çi bike em dibînin ku yani ji ber van hewldanê wî ji ber vê helwesta wî nêzîkatiya wî CHP ketiye çi rewşê û iqtidar jî ji xwe ra bi kêfxweşî ji xwe ra xwe ser piştê xwe Spartiye pişta xwe Spartiye ciyê bi ewle û temaşe dike bi kêfxweşî temaşe dike û li bendê ye ez ê kengê yani aliyê desthilatê li bendê ye ez ê kengê vê hevsengê vê dengeyê biqefêlim û wê çaxê em dikarin biryara hilbijartina pêşvext jî bidin. Hilbijartinê bidewî demê. Yani enha li bendê ye hîn jî rewşa Özgür Özel ji ber ku fehm nekiriye wê çi qas piştgirî gel û civak piştgirî bide wê partiyek nû ava bibe nebe Kılıçdaroğlu wê çi qas dikarbe di vê rewşê de bi kêrê wê were hêna fehm nebiye piştî ku fehm bibe ew jî enha bi ew ê bi sebir û bi rastî bi xasûgî jî temaşe dikin dibêjin ka em ê kînga mêzekin ku serkeftina me bi awakî teqes garantî bû em ê wê gavê dikarin ew ê jî bikin. Me dît ku yani bicara ji wan tê pirsîn qala hilbijartina pêşvextê heta ku ser şêwirmendê wî Mehmet Uçum hefta borî dîsa daxuyanî dabû gotibû ku civîn hilbijartinek pêşvextine lê berê jî em dizanin ku dîsa van tişta hatibû gotin dema ku keysa xwe dibînin û dema ku dibînin ew hevseng li gorî wan û dilehiya wan de dixebite dikarin van biryarê qirêtîk bidin. Em di mijara parêzbendiya da bimînin piçek ji ber ku yani Kurdan jî nêz ve alaqedar dike û Selahattin Demirtaş taş figan yüksek da gelek parlamenterên HDP ji wê rojê vir ve girtîne yani sala 2000 û mijdara 2016 vir ve girtîn di girtîgehê dane. Kılıçdaroğlu dibêje ez ê biçim serdana Demirtaş bikim ez zê dibe ji ber ku Demirtaş girtiya nikare bersiveke bide û jî parêzerê wî ne biya we Demirtaş teke wisa wê qebûl bike ji ber ku demek heye siyasetmedareke ji derve qebûl nake bu wana naxive dibêje gotinê min xeletî nîşan didin ji malbat ji bilî malbata xwe û parlamenterên HDP bi kesî re naxive û parêzerê xwe biya we îhtimal heye ku Demirtaş Kılıçdaroğlu qebûl bike û pêr hevdîtinê bike. Yani veya piştî go kesekî ew kes bawerim bilend taraç bû piştî go pêr hevdîtin kî kir û ser gotinê wî şîrove kir. Belakil servê êdî go kes çi siyasetmedar kînêka ez êdî îropê bask eknak. Vê jî dizanim yani mehkî berê şu medît bu divê derê ji mirjî go. Goz kesî naxwazim yani vê demê. Lêperê min nizane yani gava zaman derbas ve pozisyon kînêka bigire çawa bigire çi bigire vê nizanim.
Yani akatışa koyadık ki belki ve evke kabul ne ki bu koyadık ki. Ve bu kabul ki teşekkür eknine teşekkür nune. Çünkü siyasette de herkes rakara hepsi nedeni. Danışsan ne bu herkes var. Teşekkür siyasette be yani siyaset medar ki kin nagre. Kesinlikle kin nagre. Belki gerek vekili be müzakere kirni vekili be. Şu vazifa yok be. Yani bu mesele çaresi kına mesele ki mesele ya. Şöyle be kot müzakere ne ki şöyle de ne amede bir kesidine kesi vakti ne fikrim var ne amede bir şöyle siyaset tapkıyım ki. Şöyle belki ben ne zannedim. Belki veya mümkün mü? Fakat Ankara çok Ankara koyadı ki ve ko Demirtaş kabul ne ki. Koyadı ki. Yani جبر کلشتر گوتنی وی وقت جالی سیاست کرد جیو گله کات رخ نکرین حال سر ساق کل هم بری گوت اسپوشمانم کوی دمی مجبوط مدن خواست شخل که گله کرد او شاشتی که دوده هیچ به هم مثلا دور راست بیشی و راست بیشی گله کردی رو دوی کی ما وخزیمه دنگ ندانه حتی رخنه کلشتر oldu کلشتر oldu دو چی بیایی روی جوه نگواریه کلشتر oldu کسی کو سر ناو سیاستی قوی قراره دا که کو علی کریم'den Kılıçdaroğlu Kerem Perstej mu amke? Jibu için sebebi ve çibu. 2023 من درخانه برنگی ندیکن. برپرسیاری HDP evdemi Kerem vegan hem de partiye hem de gel vegan ki berse ki bidem gel. Diyecek ki em jibu için mi Ali Karida'ya ki jibu için dvere şeyler. Jibu hatta goda Ali neden der hakkı ve de izahat نده جواب که برپرسیار کسی گویی قراری دانه اول ما بزوره کلسرولی به افکار به سیاست کرد را خیانت کرد گو که ام به هر خیانت کنه علی کاری بدم نمیشه اون وقت بزنم ده هزار بیست و سه دا هم خیانت کرد او ماسا گوشش کسبون değil gotu ya masa kalbi mesele demedi gotu masa kalbi. Bir rengi tuni ezbor. Av dve masa şeş parti godvel masa civiyam dola civiya bu HDP ne diyor bu HDP hiç kabul etmiyor. Servede HDP Ali Kariday ki go ki em namzati ve masa kibe destektim bu. Şu bu HDP denkindakir, şu bu kelezana xu motivasyonu xundakir, şu bu demeda denk kemkir gelek hesap şaşiti denkdan mesela bir bazen tenle amede şunu 5000 kez bir şaşiti hem CHP hem Yeşil Sol Partiye böyle deme raydan alman. Yani bu vekiti CHP diroga xud da denge her zede jam bedi kirtez bu arada. Verir tartışık nikah veya tartışık nikah. İşte ve demek kesin Ali Giren HDP yaji siyaset kurt ki berprestiyar ve goçça karardane ligor ve tevgirtine denge xudane. Euro bu gottaki namzat hem namzat yok hem datin tura yekemda. Tura düyem da hem karın tavrakini kadın dibe. Yani dali muhalefete yatışıcı nikam din. Yajem bejem nasıl sesunu doku ve tavraki. Lekesi euro bir karar idare. Kerem rakna kulağım bikin. Çuval Kılıçdaroğlu ki. Kılıçdaroğlu doje bu. Tişekinu ne yapacağız marayro? Ero tişekinu ne goti? Tişekinu çiye goti ki jibu ve kararı xo. Jibu briyare ezna poşman. Briyara gom gittiş bu ne poşman. Tişekinu nuj mar bejebe. Vakine kat tişekinu ne goti? Toju ko ki euro rast bu kararı me rast da. Yani jibu şime da ve izah kır. İroj ve izah kır. 2000 aslında yani 2023 atmosfera ve demede Aliye Kurd Aliye demokrasi diğer yani jiber ku zaxtek mezan servan hebu serokomar ser karbu zaxtele HDP yandikir wanji riyek demokrasi riyek ve meşhur rive bek diğer ya ve demen namzet işte Lehember Erdoğan Kılıçdaroğlu namzet. Teşekkür ederim. Dugot emreya siyemin. Emreki dinin. Yani nav muhalefet yapın rekin ekanı. Tura yakım da tekrar bu tavra kudan ne? Tekrar namzat emine diye göre. Tas parlamento de girse ki başta das bakışta. Tura diyem. Terbe göre tavra kimden ne? Te tavra kudan ne? Jber ved bejim. Admi euro şaşiti ki hebe xaladik de hebe ekesi govi kararı girdi. İro gerek izahat ekibden. Wan kese hatta İro izahat kine de. Jibuçe ve raya geçti derken hem ben raya geçti ve go ki em او ما قبول نکردی امیدن بدن کلاسرول شو ویاکو شو سببی و جای زحمت کرد یعنی کسی دنگداری و پارتی و علیگری پارتی خورا ویا بیشن و ده اجی نامزد بودی ام کس ماشین زمو سبب چیه جمارجی نه تیگوتنی حتی هفسرو که بده میکشی بره میتینگا داوی لامده بو بره میتینگا داوی حت بده رشوا گو مر بجوا چون پارلمانت نامزد CHP رجبیه. Yani veya kesnane zaman ama
Yani hepsarokê partîkî dikevî hilbijartinê partiya te mitingî datîne li bajarekî bajarek yerî giring êrî got zêde deng divê digirî Amedê dikevî mitingî berê mitingê tê ti nabzetê CHP re rû dirê. Şîv dixwî ti pêra civîn dikî. Bi nabzetê xwe re partiya xwe re civîn nakî. Kesî veya heta îro tişekî wa gotî negot. Ji ber wê em siyaseta me gerel xwe vegere pêşî. Megava van karara girt vê alîkarî wan kir mevê piştgiriyê dawan çi bû sebeb? Ev sebeb çi bû? Kîja motivasyona em çûn, bi kîja kararê çûn, bi kîja ew kê çûn yani karar ekî bû ji kur de diket. Gerek veya pêşî nava xwe de nîqaş bike ki o kesê ku berpirsiyar de meselê de gerek ew jî li hember rê civakê îzahatekî ji me hemûya re bikin. Ji me deyndar ne çünkü birasî. Êgoyê kararê girtine ew. İro gelek kes dibêjin ki destê me bişkiyane me deng nedanayî ne? Erê. Veya Kim bu sebep? Bira ego bu sebep, ku veya bir sebep, bu yani izah aktivine civak. Geri bu yavaş ne atittin de bir demedi. Yani helvasa Kılıçdaroğlu 2023 de jibi bir rengi bu. Ango siyaseta Kurd ne dit? Naat xuya kirin. Ya ango çavê xwe girt ji bo riya ku demokrasî bê vekirin riyeke nû vebebe çûn dengdan Kılıçdaroğlu. Ne dîtin bir yavaş? Na li gorî min ev hevkarî û hevpariya ku em bêjin bi hinek hêzên muhalefetê re ya jî car caran hevdîtinên bi desthilatê re çêdibin ew ya bi xwe encama hêza siyaseta Kurdî ye. Yani eger ku siyaseta Kurd wekî hêzekî nehata dîtin ne Kılıçdaroğlu û ne partiyên din wekî em bêjin aliyekê wekî hêzeke siyasî wê hevkariyê pêra nedikir. Ev ya ez bûya wê dixwînim. Di demê berê de çawa ku em bêjin Recep Tayyip Erdoğan bi soz û weedên pir wisa azadîxwaz dest pê kir. Em baş dizanin ku 2005 de gavek hat Amedê got pirsgirêka Kurd pirsgirêka min e dewletê heta niha şaşî kiriye û çawa ku şaşî kiriye pêwîst e dikaribe van şaşî xwe jî sererast bike, beralî bike, telafî bike. Her wiha di demdema carna bi muhalefetê re çi mezin çi piçûk, çi muhalefeta sereke çi jî em bêjin partiyên cûr becûr wisa tifaq û hevkariyên stratejîk ya jî taktîkî çêdibin. Em dizanin yani ev hilbijartina 2023 de gava ku Kılıçdaroğlu bû namzet tifaqek çêbû û ji bo ku ev desthilata ceberût dikaribe ji serê vê civakê were xistin tifaqekî hate kirin. Ha sozê xwe bi cî anî nanî di dilê wî ku ya dilê wî de em bêjin bêbextî hebû ya jî ew bikira ew pirsgirêka wî ya kesanî ye. Lêbelê tiştê ku peymanên ku di nava hêzan de di nava hêzên siyasî partiyên siyasî de tê kirin ewana hinekî jî bextin, sozin û kesayet û karakterê mirovan jî derdixin. Holê îro em dibînin ku tê fehmê Kılıçdaroğlu li gorî yani tiştê ku niha xuya dike û li gorî me ne divê eyarê dabiye ku siyaseta Kurd pê bawer bike û pê bawer bibe pişta xwe pê girê bide. Em dizanin yani de 1994 de Birêz Aktar jî baş zane wê demê şopan diye jî gava ku wê dest nedana yani parêzbendiya siyasetmedarê Kurd hate rakirin wê gavê jî wekî darbeyekî ji nişka de di nava kuçe di nava em bêjin kolanê de bi destê wan girtin li kelepçeyê xistin û birin avêtin zindanê. Wek Leyla Zana, wek Hatip Dicle, wek em bêjin û piştê wî car bi car ê ku hatin berdan jî ê ku wê gavê li vir ne amede bû jî nehatin girtin jî li derveyê welat parlamentoya Kurdistanê çêkirin. Hîn jî gelek kes ji wan vegera wana li welatê Tirkiyeyê û hatina welatê Kurdistanê hîn jî qedexeye wê gavê çi bû wê gavê jî dîsa em bêjin partiyên siyasî hebû
CHP hebû hemî jî bi yek dengî wê destnedana wan rakirin û avetin zindanê. Îro dîsa em bêjin dîrok dibare biye lêbelê bi rastî jî rast e pêwîst e mirov ji bûyeran ji qewmînan hinek dersan derxe lê gelê Kurd gelek tişt bi serê wî de hatine gelek badîre derbas kirine û ji niha pê ve jî ez bawerim biryarê ku bide û tifaqê ku bike bi partiyên siyasî re wê hevkariya ku bi hêzên din ê siyasî re bike ez bawerim wê hinekî bi tedbîr û temkîn bike. Ev mücerred destnedanan di rojevê de ji ber ku hin kes dibêjin Kılıçdaroğlu vî gotinê bila sebe negotiye ji ber ku di derbarê Özgür Özel'de fezlekê hatine amadekirin ihtimal heye ku bên parlamentoya van fezlekiyan dibêje ji bo ku di rakirina destnedana Özgür Özel û hevalê wî jî ev gotin bi rêz kiriye. Ya tiştekî nekatê gotiya paşê ji bo sterokeka mamoste bêjim vê ki hevkarî û tifaqê kir dahdar bi siyaseta Kurd û o nava CHP da çi hevkarî û tifaqê kitine. Çi hevkarî ki tifaqê kitine. Dest sevdûj negotiye. Yani têkoşînekî li hemberî desthilatê. Na ve siyaseta Kurd gotiye ki em tiştekî naxwazin em ê muhalefetê re alîkarî bikin. Em ê alîkarî piştgiriyê bidin muhalefetê. Belki bir pış perdan acaba soz hate daimi tiştekî sozdê kitine kesên nav siyaseti çi kesekî nikare bêje ki Kılıçdaroğlu vejmer gotiye yekî nekejme vejmer gotiye. Tişkî natiye gotin. Tişkî natiye gotin. Binê zanin evka duyem da tura duyem da evkê serokê partîkî nijadperest ra çû protokol çênekir Kılıçdaroğlu. Protokol çekir. Yani vêya çekir. Vê rast bibînin. Wê demê got çi kesê ku navê siyaseta Kurd ku tezgeriya wan kesî pirspirsîya wan got ki bira Erdoğan here çi dibe bila. Erdoğan her bir çizdi. Fazla tufan var ve kıyamet var böyle şeyler. Siyasete Kürt canna sebebi hebuna xo gerhendanek. Sebebi hebuna xo. Sebebi hebuna çaresizlikine ve mesele jaliki var. Psikolojik Kürtistan ekcibuye go tekoşin nemeşine. Jiboye go nebe vak berdeve ki tev ne gare. Sebebi hebuna vetine. Jibere ekeci. Kesin bu deme perpersiyaren siyasete Kürt. Depemon az bavarım vi sebebi cihaç bir gün ya berçam naxsın. Ve usakvat ki jber vedmeyim. Siyaset gavab xo civakê negerij. Berça îro dilsariya civakê ji bo çi ye? Civak dibe ki jmer naye gotin. Çima tu vê dibêjî? Tu lezgînê tinki gafa dabêjî, tinki tu sozat tinki tu sat bêjî, li hember wê tiştê gitine. Çi destkeftî ki bi destêm nakeve. Çi sozekî nayê dayîn. Ji ber wê kî êrê kevekî neka berim te pirsa wê dibêjî Mego derbarê Özgür Özel'e fezlekê hatiye amadekirin yani ihtimal parezbendiya wî ji rabibe Kılıçdaroğlu deng bide ji rakirina parezbendiya wî. Kesê CHP'yi hinkî kesê ku nezî Özgür Özel'in bana yani cana gomla kayıfın cara tanısandın ki bir havi persayım jî var buye ew dibêjin ki ji Özgür Özel ra gotin ki Wisa xulîsê wê baş hene ez dibim. Özgür Özel ra gotin ki gotil Ankara'ya bimînîse siyaseta tenê li Ankara'ya bimeşînîse em dengî şer nakin. Li berê gava gotil derbasê Anatoliye vê o qada bikevi til meydana bikevi temas biki gel ra ve şabiyan abi. Aliye Kılıçdaroğlu ji Özgür Özel yani peyamek şandî bir rengi gotiye. Na devlet bêje evkê dibêje. Desthilatdarî dibêje. AKP MHP bêje dibêje. Belki eger duwê derê da Sumrê de Kılıçdaroğlu da Ankara'dan bana haftê rokî derketina koma xwe ya meclisê wê de haftinê xwe evkê xwe ban nazman problem ki neket. Le Özgür Özel çıkır, Özgür Özel derket kadı. Le her bajarı derket le kada le kuşal kolana meşiya. Mitingal darxiste. Böyle ki ama mitingal darxiste. CHP şıka şu. Okey, kurt daha ziyade kurt. Bu bizim partiye yakın. Yani kabalı kora okey bu partiye yakın. Şu böyle ki ve akakır. Şu böyle Sibero bizim bana parti kişi kurt değilse. Ve partiye yakıncı yani ezbarım her halükarda CHP godbine serokatiya Kılıçdaroğlu da cimine o saat sedi do sesi ya çar belki reja ölüyor göre bu gara ama denge öbesine. Fiyacı şu bu okey şu bu iktidara AKP MHP tişteki hendik ne? Yani Özgür Özel derxaftina ki xuda li qadayê ve goya li qadan la xaftina ki xuda dibêje ihtimal heye ku ez ji bêm girtin dibêje. Lê ez riya xwe naterkîn her riya xwe de dimeşim.
eğer bir rengi bu vak HDP ihtimal heye ku Özgür Özel ve Barıcı Beygirtin yani em dikar di beneke bir rengi bibinin parlamentoyu. Mümkün tabii ama demek yok. Ve parasbendiye Irak'ın, parasbendiye Irak'ın sebebi fezleke muhakkak Irak'ı da fezleke zedeceğine zaman geçen fezlekene. Demek ki Irak ev kedecbe yani. Ji xwe dengê AKP MHP eğer Kılıçdaroğlu piştgiriye bide bir sürekli parlamenter Kılıçdaroğlu heye. Piştgiriye bide zvarım têr dike wî demê ji bo rakina parasbendiye wan. Ji bo parasbendiye hevcana ke ji nevî berjortut bese. Nevî berjortut bese. Yani AKP MHP ji mara têr dike. Ji bo rakina parasbendiye têr dike. Pêwîstî tabii piştgiriya Kılıçdaroğlu nakî Recep Tayyip ihtiyaç büyütüne. Yani ji ya ji nevî berjortur nevî zedetir godan derkeve bese têr dike. Karın rakip ya. Problem ne? Ama rakına bir parasbendiye acaba de bir kurt bükene ki ev ne izani. Hem belki ki anim bir girtin evki o partiyi nu damazlandır. O parti ketsiye evki o Özgür Özelci vekil nişandan, namzet nişandan. O hat bıcaktı ve der ki ben izle evki. Zikirtiki hedef. Kardi menek bir rengi bir ne? İhtimal bir rengi heye. Mümkün siyasete Kürtçi 2018'de karbuş bu Demirtaş'ın ateşi hava kına. Yani mümkün bu. Ama bu Deriş bu Hatip Dicle falan attı bu kırım. Yani bu okurum. Belki nekacı parlamenter nekacı demek ki belki bu kovan Bernardo falan ve paşa mecbur bu ama berdan. Kesin kuatiye bijartın parlamenterin de hemen demede nahatının berdan. Mesela Kılıçdaroğlu CHP naha parlamenterek bir borun tipi naha döndür diye. Naid berdan parlamenteri hatayız bu arif. Eviyet der hakivida mesela Türkiye'de nahati berdan. Bir yara dadgah makazagone yani ayemet bir yara eviyet hakivida ihlal tespit. Ve bu ihlal vaka bir yara dadgah mafemirovan Avrupa'ya vakko pişko dıkinin iro iktidar berçavna yine vak der hakkı Demirtaş o kavala da şey. Evici bir abi dadgah der hakivida kararda. Dadgah bine teşekkine kagoti der hakkı Selahattin Demirtaş'ta dadgah makazagone kararına da hatayro. Dosya hilvedir. Beldeste vane hatta yürüyüşü karar ki ne day. Belki mesela ev bhavra vi Sırrı Suriye önder bhavra ceza var bu. Der az Sırrı Suriye önder zuda çend sal beri. Kararı vida Sırrı Suriye önder cezayı rabu bu parlamenter. Kesin ekaz yapıyor. Çünkü der hakkı haberadadan der hakkı parlamenteri tipi dadan hamiyadan der hakkı Demirtaş o fikrin yüksek da karar ne day. Yani ihlal ne ki ulgori bir yere tabi garın. Yani ihlal ne ki garınsa ama o karar ciddi. Dosya cihoda seklandı dosya. Bey ku biçe dadgah makazagon şu dadgah mafemirovan dosyaya wan. Ulgur bir yere bey ihlal kırni hatta yani ihlali hat. Evet. Lej bo biçe dadgah mafemirovan deve riyen dadgah heremi. Navxo. Xelas bene. Navxo ve gene xelas bene. Lebele veyahat dişandan bu Demirtaş ki o re navxo betesirin. Yani re navxo gava go betesir bir jin dadgah mafemirova karabece ki di vataya vetine ki gotu epuki serile bidi çünkü betesire. Şimdi denkizi dernakine. Wan rey go navxiye yani devletin navxo. Israr bir yere dadgah makazagon naxwaz yani. Naxwaz gava go naxwaz dadgah mafemirova jin beninka der hakkı mesela şu bir yerde. İler tespit. Belki mamasa parazeri Demirtaş de hemen demedi. Ulu servan بجاري جالك سر وقت بيتر بيرا خف مامسته هاي جاي اگاي خدي اگاي راست لي مامسته گویا ديروك به پاش و بر پارلمانترین د پیجی وی د 1994 د بیا و هاتمون گرت لي بريارا پارلمانتوي بو اويك لي نه به دست جه پي وی د 2016 د هاتن گرتن پارلمانتر HDP يعني فرق كيدنا براوند هيكس بارتي دنگ داي لي پارلمانتو وی د مي بخود دنگ دا بس پارلمانتوي برا بكشينه گاوا Kılıçdaroğlu dveje از جبوی که من جبوی امبیجن پارلمانتیا برز دمیرتاشو و امبیجن سیاستمدار کرد ایبدن موی بریاری دای از نپوشمانم پشت راجی بردامی اوی داشت دبیجه که جخه دربار وان ده دوی دوزا جداخوازی و جداکاری هبو یعنی او ساجی دبیجه yani vegavi hem ava xos vekt ka qaşo jxo min nedaji biryar hatu bu dahin denge waji ter dikir le maji tişte xoya veki gavadne ezbarım brez aktar ji xas wi beje yani xas ko heneki be deselat raji avan nez be bu kere wan were u
Disiberojê da jî belkî dikarin di nav hevde karekê bikin ya jî hevkariyekê bikin. Îcar em dinêrin divê biryara em bêjin dawî a 2016 de jî dîsa hincet cudakariya Kurdan e yani hinceta cudaxaziyê dostê vekirin û wê dest nedayînê yani parêzbendiyê tê rakirin not û çaran da jî aynı tişt e. Yani tiştê ku tê dîtin li hemberî siyaseta Kurd gava ku mijar dibe Kurd û Kurdîtî êdî em bêjin ew demokrasiya ku tê qal kirin tê gotin ew xuşk û biratiya ku tê gotin ev wek hevî û em bêjin azadîxwaziya ku di nava rêziknameyê partiyên siyasî de hene hemû divê êdî av disekine. Êdî gava Kurd û Kurdîtî ve tev dibin yek ji bona wî jî gelê Kurd vana pir dît pir ceriband car caran hevkarî kir bila were bîra me ez barin belkî di bernamê berê de jî wisa mijar hatibû ser û me gotibû de 1980 nihan de parlamenterên SHP ji bo kuçûn tevlî konferansa Kurdî li Fransa tevlî konferansê bûn ji ew ê hatin avêtin yani. CHP hatın. SHP belê. Yani CHP bû SHP newsa nav geran piştî wî bû DSP yani wisa em bêjin di nava qaşo ez bêjim qaşo di nava kevanekê de yani çepgirî wisa nav geherand û yani hişmendî û feraset û nezîkatî heman tişt e. Ji bona wî jî em dikarin bêjin yani gelê Kurd bi rastî jî di em bêjin bi taybetî 20 salê dawî tiştê ku jiyaye ji xwe re kiriye tecrübe lê belê CHP îro em li rewşa CHP dinêrin tiştê ku bi serê siyaseta Kurd de hatin tiştê ku bi serê partiyên Kurd de çi HDP û em bêjin ew ê ku ji wê kevne şopiya demokratîk hatin bêdeng man tu dengek derneket tu bertekek nîşan nedan tu nerazîbûnek nîşan nedan îro di kesetiya Kılıçdaroğlu da rewşa rahîbê Alman ê 1933 gava ku naziya êrişê em bêjin her derî dikir bêdeng ma wisa dibêje rahîbê Alman wisa dibe gava ku êrişê sosyalîsta kirin min got ma tu eleqan bi sosyalîstan tune tiş nabe piştî wî êrişê demokrata kirin min got em demokrat jî karê me nav hev de tune piştî wî êrişê oldara yani cihûya kirin ez bêdeng mam divê gava ku dor hate ser min li dora xwe kir tu kes nemaye îro Kılıçdaroğlu jî rewşek wisa dijî em dikarin wisa bêjin. Em bi nerka Kılıçdaroğlu li ser vê mijarê çi nirxandinan bikin. Ji ber ku nirxandinî her bakêş ez bawernak carekê deke televîzyonekê yê ji ber ku piştî vê reportajê bêdengê neha hinek nirxandinên berdevkî wî hene lê wî tiştekê negotiye ji ber ku em nikar êdî biaxive ji ber ku oturîyê sosretê piştî wê hatin nirxandin. Lê ihtimal heye ku mesela Özgür Özel partiyekê ava bike ji xwe hevda borî me vê nirxandin partiyek ava bike û vê partiyê ber bi îtidarê ve bimeşe. Divê rewşê de wê Kurd helwesteke çawa bikin em vê binirxînin di beşa duyem de lê niha piçekem ew bikin. Navberek Kurd bidin divê mijarê de piştî navberek em êcek ser vê mijarê biaxivin. Eger Özgür Özel partiyek ava bike ihtimal heye ihtimalekê mezin yani wisa xuya dike vê partiyekê ava bike û bi vê partiyê ber bi îktidar ve bimeşe ji ber ku dengê li gora anketan dibêjin sedî sî û çar niha dengê Özgür Özel heye. Eger bi vî rengî be û piştgirî ji Kurdan bixwaze û siyaseta Kurd piştgirî bide anna û bi çi şertî vê piştgirî bide em ê bi hevra nîqaş bişin nîqaş bikin bi mêvanê xwe re. Berê temaşevanê hêja divê beşa xwe de me rakina parêzbendiyan parlamenterên HDP ku bi destê CHP 2016 de hatibû rakirin û xaftina Sosret ya Kemal Kılıçdaroğlu nirxand di beşa duyan em ê cardin pişeke ser vê mijarê rawestin lê niha navberek me Kurd heye piştî navberekê Kurd em ê cardin li vê dera li pêşberî we bin.